Merheba, merheba. Hûn ser çawa re hatin, bi xêr û xweşî hatin, serketin ji bûna we. Înşallah bi qeweta Xwedê HDP'ê qazanç ke wê ev batmana me bibe HDP. Nabe AK Partî, nabe CHP, nabe filan bêvano partiya HDP'ê bê bira wê qazanç ke înşallah bi qeweta Xwedê. Erdogan mala me xera kiriye. Erdogan mala me xera kiriye. Bira Erdogan derê divê miletê min feqîr tine. Tev zengîn e, tev xwe yê ereban e, tev xwe yê tiran e. Bila derê li gunda bigere, bila derên mehelê bigere şika feqîr hene tine ne. Ew însan heye ku nan mala nanê zor mala xwe de naxwe. Nan çopa berev dike. Erdogan çima divê feqîr tine di Tirkiyeyê de? Ew însan heye ha hale ve deranê kay herin. Hûn bi xwe ana herin binêrin ku zebzebê ku xelk davêje dide hevdû dike poşata dibe mala xwe. Em ê bi ser kevin. Kîngê hebe em ê bi ser kevin. Înşallah bi qeweta Xwedê em ê bi ser kevin. Em du hev yaşlî ne. Xaniyê min bi kirê ye. Îsal du sal e komira min birge nade. Îsal du sal e komir nade min. Yardimkî sosyalê da min ew jî kes mişkê nade. Ku divê kurmanc tamam divê teror in. Tamam divê teror in. Xwedê ew milet wekîliyek wana di partiyê de di AK Partiyê de ne kurmanc in. Roja wan bê ew ê ji wan re bê hûn teror in. Wê ji wan re bê teror in. Îca înşallah bi qeweta Xwedê em ê bi ser kevin û serketin a HDP'ê ye. Seçim önema me ew e ku miletê me xwe nas kiribe, bi partiyê sîsteme başka neyê xapandin, BDP, hdp qapat bikin, çend cara qapat ke ji ji dunema Leyla Zana pê ve ez dizanim qapat kirine, çi kiribin jî boş e. Ya gere miletê me xwe nas ke. Altirli îtifaq ku çaxê ku mesela seçima Stenbolê ku îptal kirin ku kurdê me ray nedana Îmamoglî û Îmamoglî eceba qazanç kir na. Ji binî de me dixapînin gava ku mesela sorika me çêdibe yanê ke em dibêjin ku em jî we re bikevin diyalogê dibê na hûn mesela hûn dûrî me ne me qebûl nakin. Yalnız êm jî reca me me reca me milet olarak însan olarak xelq olarak reca me ji mesela ji ji mîletwekîliyê me heye ji pêşvanê me heye. Bi weka ku Serokê Selahedîn Demirtaş got, zemanekî di reportajekê xwe de min lê sêr kir, digot, zemanekî weke mesela Davutoğlu, Elî Babacan û her wekî din ê wê wer poşman bibin, were wê xwe bavênin we, wa qebûl nekin. Me dixapînin. Bila bi xapandinê neyên me. Ew çiqa me bixapînin jî bi Xwedê ku em xwe nexapînin ew me nikarin xapînin. Em xwe dixapînin. Gere em xwe nexapînin. Em bi miletê xwe re ne, bi xelkê xwe re ne, bi partiya xwe re ne. Em partiya xwe çawa ew qapa jî bikin, ew mesela xezînê me kesmî jî bikin. Ma di doxsanê de bi ew ku navê çi Birêz Abdullah Şê Ahmet Türk, Leyla Zana ewana tên bîra me. Ma wê çaxê ew kebû? Navê çi ye? Destek hebû yanî ji ew kê ji xezîna dewletê destek tune bû. Baxam siz ketine kê. Em wa jî tên bîra me. Dîsa jî hema 50 carê di jî partiya me qapat kin. Kesinlikle ve kesinlikle bi serê nakevine û çiqa ew qapat kin daha wê mil xelq daha yaqlamiş bibe daha wê em ê raya em ê daha sahibî xwe derên. Hêviya min ji vî seçimê ew e ku mesele em bibin yek û ez te re bêjim em xwe nas bikin em raya xwe bidin xwe û ez te re bêjim bi sîstema wan neyên xapandin em ê bi ser kevin û îkincî partî jî Tirkiyeyê de BDP ye. Ê di tamam menfîetperest in. Ji menfîeta xwe pê wiha ye ji miletê jî tune ji tişkî jî tune ye. Vê dönemê mesele par vî çaxî milet mehsî kîlo bi 20 milyonî min da xelkê îro ez 60 milyonî toptan dikirim. Kes alim guciya xelkê nemaye. Milet feqîr e. Milet artiq wela hewt karek ji qarnebiharê û ji miqarna û ji kartola pêştir tişkî nikar bixwe. Ji xwe goştê pez em nabînin. Goştê mesî jî em hew dibînin û ê mirîşkê jî bûye 40 50 milyon. Yanî vanê zengîn tam bira hebe ê wan, ê ma bi vanê feqîr jî merev çilmîş bike. Alîkarî merev feqîrê xwe re bike. Vanê tune be merev alîkarî bi wan re bike. Yanî ê ku heye ji xwe Xwedê Teala dayiyê. Ê ku tune be mesela Xwedê Teala merev vanê mezinê me partî bêjim. Zengînê me bêje gerekî destekê bide miletê me marketê wan zincîr marketa teva piyasa wan îndirmîş bike. Gerek gerek kirse wan cezalandirmîş bike gerek kirse gerek wan boykot bike. Yanî milet ji toplimê toplima xwe re feyde bikin baş e û ku wele ruşveta bixwin û milet bixapînin û bi xapandinê û wele kar reya xwe bidine me ez ê meeş bidim me ji bon salkê salkê meeş bida wan û çar sala dir ser pişta wan ke çênabe ew jî çênabe. Bira yanî yeter kî destê feqîr fuqareyê milet bigirin. Wele HDP tevekê milet qapsamîş dike ereba, çerkeza, laza, tirka, ermeniya, yahudiya, hrîstiyana dahî HDP wan sawunimîş dike. HDP top partîka bîrê bîr e yanî vêga yek partîka dinê wan desteklemîş nake. AK Partî kesî qebûl nake dibê yeter kî bana yandaşçî lazim. MHP eynî wiha ye ji xwe MHP faşîst e. Yanî milet sade dibe mirinê. Û em kî bitirsin o. Şu anki siyasal iktidar böl, parçala Öldür. zihniyetiyle. Eh. Yanî meqsed kole sistemî. Yanî em ê çi bêje wela xwe erdimcî HDP'ê û erdimcî kurmanca be. Xwedê HDP'ê bigire jî partiya me dîsa ji kalkê HDP'ê re ye. Em ji HDP'ê naqetin. Bira wê zanibin. Xwedê me bikuje, me têxine hepsa, me têxine zîndana, me têxine birçî bihêlin, zimanê me yasax bikin, çi jî bikin em dew bi miletê xwe bernadin. Ha bênamûs hene berdin ew ayrî mesele ema em bernadin. Pêşî Erdogan got Kurd birê min in, vêga dibê neyarê min in. Têne virê dibê min birê me ne CHP, HDP, MHP yanî HDP nade. CHP, AK Partî û MHP dibê Kurd birê min in, em ê alîkarî bikin, em ê ji we re Yatırımê bikin, em ê wisa bikin. Tevekê gêncê me unîversîte xwendine tev boş betal li van dera digerin. Ê xwe torpîla dixinê, ê me jî li van dera feqîra çile dibine tekstîlcî, dibine çaycî.